چکدارên Daişê êrişî bajarê Kobanê kirin û şer û pevçûn di navbera wan û yepekê de li nava bajêr derket. Penaberekî Kobanê dibêje, rewş li nava bajêr xerab bû piştî ku Daişê jin û zarok kuştin. Di sînorê Kobanê rawergoha Daeş hat kete Kobanê û heta no şer berdewam e û Daeş pir millet girtine, medenî girtine, şer jî kirine. Min o telefona Kobanê kir, berayê min xwe tê dane, cebê şer dane min telefonê kir û hareta xwe dimeşe. Zarok şer jî kirine, millet girtine, jin girtine, ber nadine. Li aliyekê din jî sivîl ji Kobanê birîndaran heya têla sînûr tînin û radestî ambulansan dikin ta ku werin derman kirin. Birîndarên ku birînên wan giran bûn ji nexweşxaneya Pirsûsê cû bi nexweşxaneya Rihayê dihatin veguhestin ku bêtîrî 100 birîndar hatibû nexweşxaneya Pirsûsê. Penaberên Kobanê ji ber girtina sînûr û astangiyên anîna birîndaran narazîbûna xwe didin nîşan. Niha birîndar gîl li erdê ne. Mirî gîl erdê ne. Nikon derbas bin. Xelkî birçî. Qapî girtî. Yani qaçaq millet derbas dikine. Nikon xapê gîn birîndarî ku tê ew jî heta ku dige vê derê halê Tirkiye dimirî. Ama ê ku xwe biyala bi zor zorê xwe digînê xestexaneye. Bajar xerabe kirin, talan kirin, xelkê şer jê dikine. Zarê zêrî çûk gî şer jê kirin. Derbasbûna çekdarên Daişê bû nav bajarê Kobanê careke din metirsiyên li ser wî bajarî zêdetir kirin û xelk jî nêzik ve ji ser sînûr rewşa li nava bajêr bi tirs şopîne. Ji nêzîkî sînûrê bajarê Kobanê, Cumart Hemdûş, Rûdaw.